Birêz Diktor Abdurrahman Şingalî mamosteyê Zankoyê û Çavdêrê Siyasî li Duhokê digel me ye. Diktor spêde baş. Êdî derencamên van biryarên Dadgeha Federalî li derheqê Herêma Kurdistanê heta hawlatiyekî asayî jî dizane. Ev e metirsiyeke cidî ye, siyaset li pişt e, xelfil kewalîs hatiye arastekirin ev dadgehe van biryaran bide. Tu çawa telsengînî rewşê gelo? Spêda baş kak Hekar. Spêda cenabê te û bînera hemiya baş yê Kurdistan 24. Diyar e ev dadgeha bi nav federalî û bi dadgeha îtîhadî bêjin ku evan biryara didetin di mawê van çend salê çûyî de hemiyê hemî gava du rûyê yê biryardanê hebûyne. Ke ew bi xwe hesren diviya biryardaneka yasayî, qanûnî bîtin bo hindek kêşên diyarîkirî. Lê rûyê siyasî di biryardana ewan raspardin yan jî ew biryarên ku ev mehkeme didetin, layenê wê yê siyasî zaltir e, hejmûna wê pitirtir e û ecindayên dîtirên derve pitir tehekumê û arastekirinê di derkirina van biryara de didin. Bi mawê çend salê çûyî hemiye eger kit kite em pê de bêyne xwarê tu dê bînî ka carê çend layenê siyasî zaltir bûye ji danana van biryara wekû layenê wê yê yasayî bîtin. Ev biryarên li vê dûmayîkê jî hatîne dan bo dîr û nîzîk, bo xelkê şehreza û neşehreza, xelkê sade û xelkê îlêt û nuxbewî, bo me hemiya diyar e yanî ew destê siyasî yê kar diketin Di arastekirina van biryaran de zortir e yan jî zaltir e ji layê wê yê yasayî. Ev e jî çend mebestê pê heyîn. Mebesta êkê û here serekî, rast e hindek xelkî wekû daweta û helperkê li ser van biryara kirin lê piştrast be, ev e wekû cesteyekê me yê serbirî danane ber sîngê me û em li ser cestê xwe em ê direqisîn û em ê daweta dikeyn û em ê dîlana dikeyn. Yanî divêtin em dûîr bîn bîn. Kes nîne li Herêma Kurdistanê, kesek nîne. Çi mûçexor û çi ne mûçexor. Hes neketin ev barê darayî yê xirab çareser bibît. Yanî ne wekû hikûmet ne wekû hawlatî beşerek nîne li Herêma Kurdistanê hes neketin ku ev baredoxê henê çareser bibîtin. Yê mûçeyê werdigirî tu yê mûçeyê wernedigirî, tê kasibkar yê nekasibkar hes dike careka dîtir em vegerîne ve serdemê xwe yê zêrînê barê aboriyê Herêma Kurdistanê wextê gelekê baş bi taybet li 2007 û 2008 heta 2013 û 2014. Lê ev başiya henê ji bo çi yan jî ev heza henê ji bo çi ku em tiştêd gelek mezin we tiştêd gelek giring qurbanî hindek tiştên biçîk bikeyn ev e me dirakêşte wê çendê ku rast e Eqliyeteka şovînî ya tundrew ya zal di mawê van sed salên çûyî de li Iraqê ew eqliyete hêşta maye, ew eqliyete nevêtin. Yanî bo nimûne nêzîktirîn lêdwan Fayiq Zêdan ku serokê bêjîn desteya dadgeha Îtîhadî ye, Digel nûnerên Enbar de piştî berî çend rojeka piştî trîn te xwarê, yanî pir ron û aşkira te dîtiye li welatekê demokrasî, li welatekê heta ne demokrasî û diktatoriyet jî reîsê mehkema federalî yanî bi ron û aşkira bêjtin em derfetê nadeyn ji bo çêbûna çi herêmên dîtir li Iraqê. Kewate hewlên Sunnan ji bo çêkirina herêmekê li Enbar yan jî heta li Mîsil yan jî Mîsil û Diyala û dibêjin Tikrît û Enbar wekû herêm an jî hewlên hindek layenên Şîe li Basra ku Basra jî bikene herêm ev e wê çendê digehînîtin ku rêk ya vebiriye eqliyeteka hey nahêlîtin pê nexweşe ev rûke Herêma Kurdistanê hey. Pê nexweşe ev rûke ev destkefte Ev ca dê çi ken? Dê hewl dene bi rêkên cuda cuda. Belê belê diktor ji xwe eve tiştekê beylî ye. Ewa te gotî 2005 heta 2013 2014 rewşa Kurdan li Bexda baş bû. Ji xwe Kurd li Bexda yek ecindaya wan hebû. Du aliyên serekî hebûne û di çarçoveya Hevpeymaniya Kurdistanî de bêguman ecindaya wan hebûye, siyaseta wan hebûye, îrada wan hebûye ji bo çareserkirina kêşan û îdarekirina rewşê. Lê hindek biryarên Dadgeha Federaliya Iraqê Bi şikayet û skala û îaz û berjewendiyên hin aliyên Kurdistanî jî derdiçe. Ev bi xwe ta çend metirsiyeke gelek cidîtir e. Ji wê ewa Bexda hewl bû didet. Hemû gava di mêjûyê de bi nimûnê gelek kirine kere min di nav de biçin û bi dinyayeka nimûna me ya hey her gaveka Helwîstê Kurd û Kurdistaniyan êk bûye, destkeftê di me zor bûne. Her gaveka cudahî ketiye me û lêktirazan ketiye di nav me de û her yekî ji me dabeş bûye li ser araste û tewecuhatê cuda cuda, me zerera kirî. Bo. Mêjû dê bêjim kekê hekar. Ewên evroke ew skalaya jî li Mehkema Îtîhadî tomar kirîn, bi taybet li ser hilbijartinên Herêma Kurdistanê we tedîlkirina van yasayên henê we biryara hilbijartinê di Perlemanê Kurdistanê. Baweriya te ji Xwedê bêtin ewana ew inyeten yanî ne bi wê reyê çûbûnê ku meselen 11 kursiyên kotaya bêne îlga kirin. Ewana çi diviya? Diviyana bêne dabeşkirin bo nimûne wazih û sarîh ez bêjim çar kursiyek bû pênc kursiyek ka bi kevner bazinê hilbijartina Silêmaniyê de layenekê diyar li Silêmaniyê bişêtin yanî mifay ji van çar pênc kursiya wergirî sehkê ew jî li dîv heza wana nederket. Yanî welê hat şîna ku kursî li ser bazina bêne dabeşkirin kursî êkcar neman. Eve me dizivirîn te ve Dersên me yên mêjûyê me dizivirîn te ve, mêjûya me ya kevin, mêjûya me ya nî. Diktor, yanî hindek hindek bûyerên vê dawiyê hene giring e raya giştî lê haydar bî ji ber ku ev zanyarî ne. Bûyerên bêguman 16 Oktobera 2017 dema ku aliyekê Kurdistanî bêguman bi hewla wê xerîb bi Kurdistan ev ezmûne bê teşnabirin û ev bi rêya yasayî bi rêya Dadgeha Federalî careke din biryarên gelekên metirsîdar sebaretî biçûkkirina qewara Herêma Kurdistanê tê nedan û aliyekê siyasî hûn aliyên siyasî şageşet bin. Xelk ku di astê mamostayê de ye li ser cadê radqisît. Gelo ma ev e mantiqî ye? Heniye vê pêşeroja vî welatî berevkî vebet? Aya dê di berjewendiya wan jî de bî bi dîtina te derencamê dînayiyê? Eve wekî Wê pêkenînê tînîtin yanî eva pêkenîna mirovî pê têt yanî galtecariye eva hinê eva tête kirin. Divêtin em baş bizanibin yanî nûke tewecuhek û arasteyekî gelekê seyrê li herêma Kurdistanê peyda bûy. Ez qet tê nagihem yanî çi wekû hewlatiyekê sade yan jî çi wekû mamostayekî di nav baredoxî de. E nabînim eve bi çi lojîk û mentiq ew behs tête kirin Bexdayeka bi hêz, Bexdayeka bi quwet dê herêmeka Kurdistanê ya bi hêz û ya bi quwet jê derkevîtin. Yanî ev e çi lojîk e, ev e çi eql e, ev e çi mentiq e, çawa tefsîr dikin vê heta nûke jî bawer bike ne ji dîr ne ji nêzîk ez tênagihim evê hewkêşa henê. Berova jî vê çendê. Her gaveka Bexda lawaz bûye, her gaveka ewana hejmûn û desthelat li ser me nebûye, em li herêma Kurdistanê geşekirtir bûyne, wez'ê me aramtir bûye, barê me yê darayî baştir bûye, me avedanî baştir kiriye. Lewma ev e me digehînte wê çendê ku. Navê wê mane dadgeha bijîn dadgeh ji bo derêxistina biryarên yasayî ye. Tiştê tête kirin li vê dadgehê bes yasayî nîne. Yanî bes rûyê yasayî nayête hejmarkirin. Ev ca di mawên çûyî de serdemê borî de bi çek, bi enfal, bi kîmyabarankirin heta dumayîkê enfal li ser Kurdistanê û qirkirinê û hewldanê û nemana me heta dumayîkê. Ev rûke madam çekî mifa nebû we îrada me ji wê çendê pêstir bû. Nûke hewldan ya tête kirin Ku Belê, belê, ev ji Doktor, wekî zanyarî, helbet ke careke din. Karekî gelekî baş jê tête kirin û ke ev rûke ku ev muesesatê qanûnî û yasayî li Herêma Kurdistanê nemînin, ev e bernamerêjiya tête Doktor, kirin tê kirin. heqîqeteke ye ev pirse bêguman layendarî nîne, ev e heqîqeteke ser erdê. Yanî çarenivîsê vê Herêma Kurdistanê, pêşkeftina vê Herêma Kurdistanê û îrada vê Herêma Kurdistanê û ev ê dîfaktoya ku bi awayekî konkretî çespî, pêşveçûnê nû partî bi yek ve girê diden. Yanî mebesta ant aliya hene tiştekî eşkere ye. Bes partî lawaz bît, bes Kurdistan lawaz bît. Yanî lawazbûna Kurdistanê bi lawazbûna partî ve dihesibînin. Gelo ma ev Kurdistana milkê hizbekê ye? Kevneşopiya bi sedan û hezaran sale ye û bo nifşên bê jî tên. Bo hemû arasteya wan lawazkirina partiya bi hikmê wê ku Kurdistan lawaz bît. Ma mirovên mezin û mirovê bihêz kengî diyar dibin kekê hekar yan jî partê bihêz û partê mezin kengî diyar bin. Mirovê mezin ew e wextê li destkefta bêşte xelkî ev destkefteyê we hemiyan e û wextê metirsî dikefte ser xelkî ew li ber barî rabîtin. Di mêjûyê de ava hatiye kirin hemû gava bi taybet ji layenê bêjîn hikûmdariya Herêma Kurdistanê Demê destkefta û xêr û xweşiyê û hemû şirîk in, hemû beşdar in tê de, hemî herêkî pişka xwe dizanîtin. Dema dibîte tengavî we dema karesat û yan jî bêjîn fişar li ser Herêma Kurdistanê tête kirin, yanî ne ez we dibêjim ya wazih e ya diyar e xelk hemû dizanîtin. Dîsa ve partî ew Demokratîk Kurdistan ew nênere ye, ew berbeste ye, eva heta nûkey şiyay ku Herêma Kurdistanê ragirît wekû çi? Wekû kiyanekî neteweyî, Em vî kiyanî parêzîn, em vî kiyanî pere pê bideyn, geşe pê bideyn, rojê di me yê dahatî çunke me xewnê di mezinê teyn we me kar ji bo xewnê di mezin ya kirî we em gehişt bûyne ser lêwara ewan xewnê di mezin jî careka dîtir ji layekî ji laya ve ji bin pê çû. Lewma bi dîtina min divêtin dûîrbînî di siyasetê de we siyasetkirini bi lojîk û mentiq me amaje. wê çendê kir. Yanî Belê diktor tu zanî ew ê siyasetê dike pêwîst e kesekê nobayî pêgehiştî bî têgehiştî bî belê hest berpirsaretiyê biket. Em dizanîn ji nêzîk ve hindeka nas dikeyn. Hindek kes enî ji nişkekê bûne siyasî demekê de eslen siyasî nîne. Gotareke popolîstî ya efewî hebû, mekîneke îlamî di ber destê wan de bû, îstîxlala atifiyeta xelkê kiriye, bûye siyasî, dengkî nayet mewqeyê berpirsaretiyê de ye. Diçîte Bexda êk êk berpirsên Bexda dibînît. Li pişt perdê Xwedê zanî çi diket. Ev ev xwe jî metirsiyeke cidî nîne ku ew ê nihat mewqeyê siyasî de mewqeyê berpirsaretê de fi'len siyasiyekî rasteqîn nîne, fi'len kesekî hekîm nîne, kesekî pragmatîst nîne. Ev ev xwe jî metirsiyeke dî ye. Bazirganiyê bi qeziya xwe ya neteweyî diket. Divêtin em evî tiştî bi siruştî wergirîn kekê min. Qezemên siyasî berdewam hebûyne. Xudanê dikanê siyasî berdewam hebûyne. Yanî serdemê bo nimûne heke bes mêjûya nî em wergirîn. Şoreşa Eylûlê xwe xelkê Kurdistanê hemî gel şoreşê de nebûye. Hindek layen hebûn dijî şoreşê bûn. Şoreşa Gulanê de heman şêwe ye. Serhildanê de her wisa bûye. Il 2003 wisa il 2024 jî hey. Ew qezemê dibêjine wan qezemê siyasî. Lê Bazên siyasetê we serkirdên Kurdistanê we ew xelkê ew kesên xwe xwe bi xudanê axê dizanin, xwe bi xudanê vî qewarey dizanin ew xelkê heriyê hey noke jî cenabê te we divêt em hemû di piştrast bîniş wê çendê ku li herêma Kurdistanê dîse ve me ew xelkêyê hey yê xudanê vê axê bîtin, me ew xelkêyê hey yê xudanê vî qewarey bîtin, me ew xelkê hêşta yê hey û yê may û dê her hebîtin jî bi dehan qurbanî we sedan qurbaniyê dîtir jî ji bo parestana evî qewarey bidetin û evî qewarey parêzî û piştrast be jî çend şofîniyekêt evrûke pê tirankêt xwe bi nemana Herêma Kurdistanê bikin, Herêma Kurdistanê wekû qewareyekê yasayî carê wekû qewareyekê siyasî li ser astê nêvdewletî yê parastiye, neşên dest be yanî neşên destê xwe bigehîne vê vî qewarey lê divêtin em wan hewla hemiya veqetînîn, em wan hewla hemiya vebirîn, em bişên careka dîtir li ser pê xwe rawestîn, bi êkrêziya me, bi hebûna dadperweriya me we careka dîtir jî em bişên wezh û baredûxê xelkî baştir keynî li Herêma Kurdistanê. Diktor Ebdurehman Şingalî mamosteyê zankoyê û çavdêrî siyasî li Dihokê yî. Diktor me ev pirse bi germî vê sibê şopand. Gelê spas bo te. Rojeke xweş.